Emi îro gerokan yani browseran nas bikin. Çi browser hene ji bona çi dibin. Çi qas qîmetê didin ewlehiya me. An jî çavkaniya azadin an ne azadin. Zêdetir em ê qala browserên popüler bikin. Gelek browser hene lê em nikarin yek bi yek wan bidin nasî. Browser çi ne yani çi dikin? Armanca browsera çi ye? Meriv ji bona ku têke ve webê an malperekî veke an dosyayekî webê veke mesela HTML. Ji bona wî gerok ji me re hewce dike. Gerok tenê wisa app nenin yani min gerokên li ser terminalê dixebitin jî dîtiye. Zêdetir gerok malperan nîşanê me didin. Heta ku hûn rast bitekîn û bêjin inspect divir da hûn kodan dibînin. Ev malper ji kîjan kodan çêbûne yek bi yek nîşan de yani çi dike? Kodên HTML kodên zimanên webê dixwîne û li goranê wî derketiyekî dide me. An jî em bêjin view page source yani li çavkaniya kodê mêze bike vir da wê tiştê xweş çêkirine. Ev rûpel ji van koda çêdibe ev rûpel û vî rûpelê ji me re xweşik nîşan dide. Yani gerok ji bo têketina me ya internetê girîng e. Geroka me yekem jî Mozilla Firefox e. Firefox ji aliyê Weqfa Mozilla'yê ve hatiye amadekirin, hatiye nivsandin. Armanca Weqfa Mozilla'yê pereqezençkirin ne. Ber wî jî bi çavkaniyekî azad Gecko'yê çêkirine. Gecko motora ku îro Firefox li ser dixebite ye. û Firefox bi çavkaniyekî azad ve kirî hatiye nivsandin. Çavkaniya azad çima girîng e? Îro ev programa ku dixebite em dikarin hemû kodên wî bibînin çawa dixebite di da çi bikartîne. Ja çavkaniya girtî yani nevekirî jî kodên xwe şîfre dikin ji ber ku meriv nebîne di pişt de çi dixebite meriv nizane. û îro browsera ku ez dixebitînim jî Mozilla ye. Browsera me ya din Zen browser ev yeka nû ye. Carek ceriband Zen browser jî bi çavkanî azad hatiye nivsandin û li ser Firefoxê hatiye nivsandin. Taybetmendiyên gelek xweş jî têde hebûn. Ez yek bi yek nikarim daxînim PCya xwe ji ber wî ez ê dîrek li ser malperê wan qal bikim û derbas bibim. Heqa wî û Mozilla'yê pir zêde tiştê mezin tê de tune ye û wekî Mozillayê jî ji bona ewlehiya me re gerokekî baş e. Cem derbasê geroka herî popüler bibin Google Chrome. Google Chrome ji aliyê Google'ê ve hatiye amadekirin û bi çavkaniya girtî hatiye nivsandin. Li ser motora Chromiumê dixebite. Chromium jî ya Google'ê ye. Chromium çavkaniyek azad e lê dîsa jî di bin destê Google'ê de ye. û armanca Google'ê jî tenê qezancikirina pere ye. Ji ber wî jî browser wexta ku hûn dikevin malpera hemû daneyê me kom dike û ji Google'ê re dişeyne. Google jî li goranê wî reklama ji we re nîşan da. Û reklamên di webê de tên nîşandan zêdetir reklamên Google'ê ne. Mesela ji bona ku em reklama temaşe nekin em adblock dikarin bikarbînin. Ez ana uBlock bikartînim ji bona ku reklam nîşanê me nede. Gerokên Chromiumê de Google dixwaze adblockan asteng bike yani adblock di Chromiumê de tên xebitandin ji ber wî jî nûjenkirinekî nû parvekiribû xelet nebin. Em dikarin bêjin ku browserên li ser Chromiumê hatibin avakirin. Di nava wan browseran de adblock bikaranîn hinekî ye zehmet bibe û belkî ji cihekî pê de qet adblock neyên bikaranîn. Ji ber ku Google hemû qezanca xwe ji reklaman distîne. Yani normal e. Gelek sala min Chrome bikar neaniye. Tu da ye jê dûr ketme lê extensionê wî gelekin mesela tê ku gerîna me internetê xweş dike jî ev extension. Google Chrome ji alî extensiona ve gelekî dewlemend e. Lê mixabin ya Google'ê cem derbasê browserekî din bibin. Opera jî browserekî hêja bû. Taybetmendiyê wî yê xweşik hebû. Lê Opera jî li ser Chromiumê dixebite. Ji ber wî jî ji aliyê reklama ve meriv pê zêde bawer nabin. Lê ku hûn bêjin Chrome an Opera ez dikarim bêjim Opera. Opera ji me ji Chromeê xweştir tê. û Opera jî bi çavkaniyekî girtî hatiye nivsandin wekî Chromeê. Opera jî çavkaniya azad nine. Ja browserekî din jî Microsoft Edge ye. Ev jî li ser Chromiumê hatiye nivsandin û bi kodên girtî ve şartî wekî zêdetirên nivîsbarî Microsoft û bi min di nava gerokan de geroka herî nexweş jî Edge ye. Yani li her derê tiştê Microsoftê nîşan dide û meriv pê aciz dibe, gelek pê aciz dibe ser navê xwe biaxivin. Microsoft xelet nebim di makîneyên Microsoftê de wekî Windows 10 11 wana de ev Edge default tê bi zorê bi we dide bikaranîn lê nizam zû de Windows bikar naniye belkî meriv dikare asteng jî bike. Edge ez qet pêşniyar nakim ji we re. Çin Chromeê bikarbînin lê Edge bikar neynin wisa bibêjim. Derbas bin browserekî din nav van sala de gelek popüler bûye. Ev browser
Brave jî li ser Chromiumê hatiye nivîsandin lê armanca wî ewlehiye li goranê gotina wan dibêje. Bu reklaman nîşan nade, yanî li ser Chromiumê çi qasê karibe reklam nîşan nede ez nizanim. Îsa jî Brave dibêje em reklaman nîşan nadin, an jî reklamên ku bi wan re bûne sponsor nîşanê bikarhênerên xwe didin lê spê dest pê ku Chromium blokan temamî asteng bike Brave çi bike ez wî baş nizanim. Brave aliyê ewlehiyê de jî gelek taybetmendiyên wî xweş hene û belkî di nava gerokên li ser Chromiumê hatine avakirin ya herî xweş Brave be jî. Em derbasê gerokekî din bibin ew jî Yandex Browser e. Yandex.com motora lêgerînê bû. Browser jî çêkiriye ev Yandex kompanya Rusyayê. Yani ev geroka Rusyayê li ser Chromiumê ava biye xeletnib. Zêde wisa ewlehiyekî jî nade mirovan. Yani wekî Chrome. Îja em derbasê geroka me ya din jî Vivaldiye. Vivaldi ji aliyê nivîsbarên operayê ên kevn. Yani ê ku ji operayê ve qetiyan e hatiye nivîsandin û gelek taybetmendiyên xweş têde hene. Lê mixabin li ser Chromiumê hatiye avakirin. Vivaldi ji aliyê taybetmendiya ve gelek dewlemend e. Vivaldi bi kar anî bû. Karanîna min jî ji ber ku Vivaldi bi Kurdî ye. Di nava van gerokan de tenê ez karim bibêjim Vivaldi bi Kurdî ye. Kurdiya wî ne bi temam e lê dîsa jî Kurdiyekî xweş têde heye. û hevalê me yê ku daxta ku kiribû bi Kurdî Vivaldi jî kiriye bi Kurdî. Em ji vir dîsa spasiyên xwe jê re dişeyin. Nava gerokên Chromiumê de bi min herî baş Brave ya li dû jî Vivaldi ye. Vivaldi belkî ji ber bi Kurdî be bibe ya herî baş. Ja wekî din gelek browserên dinên ku zêde nebûne popüler jî hene. Browserên li ser Firefoxê hatine nivîsandin jî hene lê tenê min xwest ev ê popüler ez ji we re qal bikim. Zêdetir browser li ser Chromiumê hatine avakirin. Ji ber wî jî heta ku ji destê we tê ji Chromiumê dûr bikevin û heta ku ji destê we tê adblockan bikarbînin. Wexta hûn di nava malperan de digerin adblockên we vekirî bin reklaman nebînin, ne ku reklam nexweşin nebînin ew jî heye lê zêdetir vîrus an jî ev nivîsbarên xêrnexwaz, ev nivîsbarên dikevin kompîtera me û tên xirab dikin. Zêdetir ji reklaman tên dikevin kompîtera me. Yani hûn çi qas reklaman asteng bikin adblockan bikarbînin ji bona we ew qas baştir e, ew qas ewletir e. û tiştê giring jî malperên ku protokola HTTPS bikar tînin têkevine. Ji bona vê gerokan de taybetmendî jî heye lê wisa bêjim HTTP wexta ku hûn dikevin girêdana we ewlehî nine wekî ku hûn bi girêdanekî vekirî têkevin wî malperê. Lê HTTPS girêdana we şîfre dikin û bi girêdana ewlehî kevin wî malperê. Ji ber wî jî malperên ku HTTPS nebin ve dûrê wan malpera bidin. Zêdetir ev nivîsbarên xêrnexwaz ji wir gîjin kompîtera me re. Îja Firefoxê de ev tema jî ev temaya min e. Min ji xwe re temayek amade kiribû ez temaya xwe bikartînim. Stora Mozilla'yê de em li nar sign tema gerin ê temaya me nîşanê me bide. Wekî din extensionekî min jî heye ji bona YouTube'ê lê divê li ser bixebtim. Ez ê qet ji bona Google Chrome yan jî gerokên Google Chromeê re nivîsbariyek nenivîsim. Ji ber ku naxwazim platformên bi çavkaniya girtî hatibin nivîsandin ji wan re kedekî bidim wan. Ku ji destêm tê ez nivîsbariyên bi çavkaniya azad hatine nivîsandin bikartînim. Ji bona ewlehiyê jî vir di qeda security ewlehiyê de taybetmendiyên default dibe ku baş nebin werin li vir yek bi yek mêzekin bixwînin li gor dilê we çi xweş be wî hilbijêrin. Mesela divir da standart heye. Standartê de Firefox dibêje ez vana blok dikim dikevin Google Xalqomê. Google Xalqom dikare bibîne hûn ketine Facebookê ji wan jî ev ya wî asteng dike lê taybetmendiya streak ev ewlehîtir e qet nahêle malperên din bikiyên we bibînin an jî bibînin hûn ketine kîjan malperan. Ev ya herî taybet e em bêjin hûn ketin malperekî û hûn ketin hesabê xwe medya civakî û paşê we geroka xwe gir. Paşê têkevin gerokê êdî ew jê dibe wekî ku we gerokê ji nû de vekiribe. û wekî din tiştê girîngî mesela HTTP only mod divir de meriv dikare bêje tenê têkeve malperên HTTP û bi min divê hûn viya hilbijartî bihêlin. Di hemû gerokan de xelet nebim ev taybetmendî divê hebe. Normal bikevin malperekî HTTP ew malperê ve nebe tenê malperên HTTPS ê ve bibin û ev jî baştir e. Extensionê ku bi min hewce bike adblockan daxînin
bêjin AdGuard jî baş e lê ya herî baş uBlock e ez vêya pêşniyar dikim û divir de baldar bin extensionê ku dide nayên zanîn an jî hûn pê ewle nenin da nexînin yani extension dikarin her tişt bikin bi kurtasî qala gerokan kir gelek tişt kêmasîman lê anha em tenê qala van tiştan bikin îro bira ew qas be bimînin di xêr û xweşiyê de.